guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê din em dîsal pêşberî we ne. Murat di bernameyê berê de meqala Epikürüs kiribû. Em ê ji Epikürüs devam bikin yan em ê derbasî min jareke din bin? Nasezgin li ser Epiküros wekî din tiştek tune ez bêjim rast, bernameyek bes e li ser wê. Ji xwe Epiküros digo pir tişta nexwazin, tişta kêm bikin. Erê jiyaneke sade. Digo nan û av besî min e. Em jî ji bo xatirê wî bernameyên li ser wî pir dirêj nekin û em bêjin Epiküros qediya çû. Baş e, piştî Epikürüs Murat di dîroka felsefeyê de çi dibe, çi diqewime, kî derkeve pêşberî me? Di serdema felsefe Helenîstîk de sê ekol an wek dibistan jî em dikarin bi nav bikin, sê dibistanên girîng hene. Yek ji wan dibistana Epiküros bû ku wek bexçe dihat bi nav kirin. Her duyên din jî dibistana Stoayê û dibistana Septîka ne. Eger destûra te hebe em îro qala dibistana Stoayê bikin. Belê baş dibe em qal bikin? Baş e, kerem ke sezgîn, dibistana Stoayê çi ye, li ku ye, kîjan fikran diparêze, ji kerema xwe re dikarî hinek agaliyê bidîme? Belê ez bipirsim, tu jî bibersivînî. Ma eşkû zanim dibistana Stoayê, ez ê bipirsim, tu yê bersivê bidî. Ama ji kerema xwe wek formata berê em formata bernameyê negorîn. Ya me carkî jez bipirsim ya. Me got zûzûka bipirsim, belkî ji pirsê te xelas bim. Lê nebû, kerem ke bipirse, lê ez ê dîsa biceribînim dûre. Ya em karin carcana, lê ji bo vê bernameyê na. Murat, li ser dibistana Stoayê, ama piçekî agahî bidime, avakarê dibistana Stoayê kî ye, kengî hatiye avakirin ev dibistan li ku ye? Avakarê dibistana Stoayê Zenon e. Ji Qibrısê ye. û ji xwe bi navê Zenonê Qibrısî tê nasîn. Di dîroka felsefeyê de çend heb Zenon hene. Hema Zenonê ji Eleayê, Zenonê ji Rodosê. Ji bo ew tewlî hev nebin, bi taybetî ew navê welatî wan li paş wan dikin. Zenonê Qibrısî berî zayînê di navbera salên 334 û 262 de jiyaye. Dibistana Stoayê jî hema berî zayînê di sed sala çara de ava kiriye. Ev dibistana Stoayê li Qibrısê ye? Na, li Atînayê ye. Zenon bazirgan e, yani ticaretê dike. Ji bo kar û bazirganiyê carek tê Atînayê, li çarşîya Atînayê digere. Pirtûkfiroşek dibîne dikeve hundir. Li pirtûka dinêre, sûretê pirtûka digire, bi navê Reading Time parve dike van pirtûka. Ji bo te Instagramê de parve bike, ji pirtûkfiroş dipirse dibe qehwe heye? Pirtûkfirêj dibe na, qehweyî nehatiye dît. Henek lalîkê sezgîn li çarşîya Atînayê li pirtûkfiroşê pirtûka Ksenofon dixwîne û pir bala wî dikişîne. Ji pirtûkfiroş dipirse dibe ez merivên wî zana çawa dikarim bibînim, yani li ku ne vana. Pirtûkfiroş li çarşîya mêrikekê nîşanî wî dide. Dibêje bide dû vê mêrikê. Zenon radibe dide dû mêrik û rewîtiya wî ya felsefeyê dest pê dike. Kî ye ew kes, yani ew kesê ku felsefeyê bi Zenon dide naskirin kî ye? Krates e. Filozof Krates. Zenon dibe xwendekarê wî û bi pê felsefeyê nas dike. Ez dixwazim ne qala Krates bikim, çimkî Krates bandorê li ser nêrînên felsefeyê Stoayê kiriye. Krates ji ekola kînîkan e sezgîn. Kînîk an jî kînos bi Yunanî kûçik e. Çima bi vê navê tê nasîn, li kûça bi cûl û bergên kevn di nav tunebûnê de dijîn. Yani li gor xelkê wek kûçika dijîn û ev tercîha wan e. Yani ev ekol di jiyanê de wek pêdiviya herî mezin felsefeyê nîşan dide. Dibêjin eger hûn bi felsefeyê mijûl bibin, pêdiviya we bi tiştekê din namîne. Krates jî ji xwe yekî dewlemend e. Yani ne yekî feqîr e, ne yekî li kûça mezin bûye. Lê hemû mal û milkê xwe difroşe, li xelkê belav dike û li kûça dijî. Ev tarza jiyanê tedî de Epiküros de jî hinek hebû, yani digo nan û av besî min e. Lê kînik bi temamî dev ji her tiştî berdidin. Li kûça di nav tunebûnê de dijîn, loma ji alî xelkê ve wek kînik, yani wek jiyaneke kûçika tên bi nav kirin. Ji van kînikan herî navdar yek jî Diyojene, filozof Diyojene. Li kûça dijî li derve döndurê ku peke mezin de radikeve. Dibêjin rojek İmparator İskender tê dibêje ez dixwazim filozof Diyojen bibînim.
İskender dibin cem Diyojen İskender jî re dibêje yani wek qedr û qîmet bide dibêje daxwazeke te ji min heye ez bînim cî yani maaşeke memuriyeteke ez bidim te Diyojen dibêje ji ber ronahiya min re be birasiya te nekeve ser min tiştektin naxwazim. Erê gotina navdar. Murat, gava meqala filozofan dikir Thales, Platon, Aristoteles vana giş devlemend bûn, malmezin bûn, zengin bûn. Belê. û heta ji bo felsefeyê devlemendiyê jî diparastin. Lê bi taybetî piştî Epikuros wek ku veguherîneke mezin pêk tê. Filozof jiyaneke sade mütewazî diparêzin. Belê, yani em ê di felsefe stoyê de jî bibînin, dibistana stoyê jî jiyaneke bi vî şiklî diparêze. Zenon jî bazirgan e dewlemend e lê ew jî dev ji dewlemendiyê berdide û jiyaneke sade mütewazî tercih dike. Ew hozan Filamon şairekî ye di şanoya xwe de bi helbestekî qala Zenon dike dibêje bi nan û hejîrê felsefeyeke nû ava kir. Xwendekarên xwe fêrî birçîbûnê dike lê xwendekar dîsa jî dev jê bernadin. Epikuros digot nan û av bese lê Zenon dibê nan û hejîr. Erênek menûyê dewlementtir dike. Ji jiyaneke sade qestavan çi ye Murat? Yani me fêm kir jiyaneke dewlemend naxwazin. Lê wekî din yani tenê ji aliyê madî ve qala sadebûnê mütewazîbûnê dikin yan Na sezgin ne tenê ji aliyê madî yani qala her sadebûneke bi her awayî dikin. Yani dibêjin dev ji tiştên ku te di ciyê xwe de dêle te paş ve dibe berde. Di her meselê de tiştên zêde qebûl nakin. Mînak Zenon ji qelebalixê hez nake, ji însanan pir hez nake, ji xeberdana zêde pir hez nake. Heta dibêjin ji bo însan jê dûr bikevin, ji însanan tim deyîn dixwaze. Bi zanebûnî werdike. Yani ji bo însan nêzî wî nebin jê dûr bisekin kî dibîne jê pere dixwaze. Erbazek baş e. Erê yani em jî biceribînin çi bikin. Tedî ev mesela tenêbûnê yani ji nav qelebalixê derketin ji însanan dûr ketin de Heraklitos tê jî me dîtibû eger dibê bîra te de Epikuros tê jî me dîtibû. Heraklitos mesela ji nav bajêr derketibû bi çol û çiyayê ketibû. Li vir bi temamî qala îzolasyoneke nake. Yani ê zêde xeberdana zêde, mirovên zêde, kesên ku tiştekî li te zêde nake loma ji qelebalixê dûr disekine, ev mesela sadebûnê jî ne tenê ji alî maddî. Yani dibê di jiyanê de tiştê zêde kêm bike, xwarina xwe kêm bike, cilûbergên xwe kêm bike, însanê dora xwe kêm bike, dibê ancak tu bi vî şiklî dikarî bextewar bibî. Em ji carna biceribîn Murat, em hêdiyê dî nekevin nav felsefe stoyê. Sezgin yani xudeş te razî be ma sahkê qala çi dikin. Tu yîn dibêjî em bikevin nav felsefe stoyê. Yani em êdî çawa bikevin nav felsefe stoyê nizam em herin qeyda xwe dibistana stoyê çi bikin. Na yani mi goyî ja em li ser dibistana stoyê pirsa bikim. Baş e kerem ke bipirse. Dixwazim Murat pêşî weteya stoyê bipirsim. Avakarê dibistana stoyê Zenon e. Belê. Lê dibistan bi navê Zenon nayê zanîn, bi navê stoyê tê zanîn. Çi ye stoa? Têge felsefî ye yan wateyeke wê taybet heye? Stoa navê agahî ye. Yani navê ciyê ku lê ders didin stoa ye. Çi ye stoa? Wek tardeke mîmariyê ye, şikleke mîmariyê ye. Stoa bira ji stûnê hema bê bîra te. Yani koridoreke sergirtî bifikire, li aliyeke stûn rêz dibin. Wek sivder wek şanişînên sergirtî tedî li Mêrdînê Sûka Delala her du alî stûn hene û aliyê vekirîne ser wî girtîne. An jî li Diyarbekirê hewşa mizgefta mezin bifikire. Yani ji ber ku li ciyeke wer ders didin navê dibistana wan stoa ye. Bi erebî ji vê re dibêjin revaq sezgîn. Îja ev felsefa stoa ye gava derbasê îslama derbasê felsefa İslamiyê dibe jî bi navê revaqiye, revaqiyûn derbas dibe. Yani stoa rast dibe revaqiye. Tedî gava meqal Aristoteles kiribû ji ekola Aristoteles jî digotin peripatik. Ji ber ku Aristoteles li pêya bi meşê ders dide, ew peripatik jî gava derbasê felsefa İslamiyê bibû meşayî. Yani kesên dimeşin. Ev mînak di felsefeyê de hene.
Murat jigên Zenon di felsefeya stoyê de kîjan filozofene kesên navdar an kesên em dizanin hene gelo yani dikare çend mînakan bidî dibistana stoyê dîroka dibistana stoyê em dikarin bikin sêcî sezgîn di destpêkê de em Zenon dibînin û xêncî Zenon Kleantes û Chrysippos jî di vê demê de wek filozofên stoyê dibînin dûre di serdema stoya navîn de Panaitions û Poseidonos hene ew jî teqrîben tên sed sala duduyan dûre ekola stoyê heya Romayê belav dibe û li Romayê pir xurt dibe li Romayê jî em filozofên wek Cicero, Seneca, Epiktetos û Marcus Aurelius dibînin ev Marcus Aurelius ya Marsus e tam nizanim yani xwendina wî Marcus Aurelius em bêjin Başım. Murat, tego felsefeya stoyê li Romayê xurt bûye. Belê, yani li dewleta Romayê. Li dewleta Romayê. Wekî din tego derbasî felsefeya İslamê jî bûye bi navê Revakiyûn. Yani em dibînin ku li erdnîgariyeke pir fireh belav bûye. Di nav çandên din de jî ji xwe re cih dîtiye. Sedema vê çi ye? An jî ji ber kîjan taybetmendî ew qas belav bûye? Ev fikir, ev raman. Ya ji bo vê pirsê divê em li destpêka felsefeya stoyê binêrin felsefeya stoyê di serdema Helenîstîk de derdikeve. Serdema Helenîstîk jî ji aliyê siyasî û civakî ve hinek guhertinan bixuretîne sezgîn. Yani İskender, İmparator İskender imparatoriyeke mezin ava dike û bi vîya wî siyaseta Yunanistanê, siyaseta Ewropayê û siyaseta cîhanê diguherîne. Yunanî heya wî çaxê siyaseta wan çawa bû di nav sîstema bajêr de dijiyan. Yani her bajar bi serê xwe dewletek bû. Wek dewleta Atînayê, dewleta Troyayê, dewleta Spartayê. Piştî İskender ev sîstem diguhere. İmparatoriyeke mezin ava dibe. Bi vîya jiyana insana jî diguhere. Siyaseta nav civakê diguhere. Yani insan êdî ji nav dewletê biçûk derdikevin, dikevin nav imparatoriyeke mezin. Yani wek masiyeke ji hewzeke biçûk derkeve û berê xwe bide okyanuseke. Di vîya de ji bo di nav van guherînan de ji bo jiyaneke nû ava bikin ji xwe re li rêberek digerin. Ev rêber jî felsefeye. Ji xwe gava em li felsefeya serdema Helenîstîk mêze dikin, felsefeya Epikûrosan, felsefeya Stoayê em felsefeyeke pratik dibînin. Felsefeyeke di nav jiyanê de em dibînin. Birêya felsefeyê dixwazin jiyana mirovan biguherînin, birêya felsefeyê dixwazin mirovan bigîjin bextewariyê û taybetmendiya wî herî mezin jî qala wekeviyê dike. Tedî dibe dev ji tiştê zêde berdin, dev ji mal û mulkê zêde berdin. Gava min navê filozofan got, navê Epiktetos û Marcus Aurelius min got. Kîne vana? Epiktetos kolê ye. Marcus Aurelius jî imparatorê Romayê ye. Yani felsefeke wer bifikire ku felsefeya stoyê koleyek û imparatorek dikare bîne cemhev û dikare di nav em bêjin felsefeya xwe de û di nav wekeviyê de wan bîne cemhev. Yani dibêm ji ber van sedeman zêdetir belav bûye. Belê. Me got felsefeya stoyê felsefeyeke sezgîn bibore min gotina te birî li ser wê belavbûnê ez dixwazim tiştekî etnî jî bêjim. Felsefeya stoyê di Xristiyaniyê de û di tedî me got revaqiye derbasê felsefeya İslamê dibe. Di wan felsefeya de jî cîgirtiye sedema wî jî ew jiyana sadebûnê ye. Yani Xristiyanî tedî dibên ev dunya ne giringe em divê em ji bo dunya dinê xwe hazir bikin û mesela ahîretê loma li jiyanê tim qala jiyaneke sade dikin ev nêrîn hinek bi stoyê re hevdû digire loma di Xristiyaniyê de jî xurt dibe ev nêrîn û derbasê aliyê roşilatê jî dibe tedî di ev dîna de hinek aliyê manevî Xurê hema hemû baweriyan de dînan de mesela sadebûnê û malê zêde. Belê yani ji ber ku stoa viya red dike dibe jiyaneke sade bijîn jiyaneke mütevazî bijîn di nav dîna de jî di nav baweriya de jî felsefeya stoayê ji xwe re cî dibîne. Min gotina te birî kusurê. Murat me got felsefeya stoyê felsefeyeke pratîk e yani di nav jiyanê de û ji bo jiyaneke baş û bextewar rê li ber mirovan dixe. Belê. Ev rê rêyeke çawa ye. Felsefeya stoyê qala jiyaneke çawa ji me re dike.
لگور ستوای فلسفه ریا بختواریه ev rêjî bi zanînê têya kirin ev hinek dişebe nêrînên Sokrates yanî stoa dibistana stoayê kareke li felsefeyê bar dike dibêje karê felsefeyê bextewariya mirovan e loma gava meral felsefê wan mêzetke nêrînên filozofan dixwîne sezgîn tim şîreta didin meral ser jiyanê yani dibên awa bikin awa nekin ji viya dûr bisekinin ji ber van sedeman em dikarin bêjin ku di bingeha felsefe stoyê de ahlaq heye felsefeyeke ahlaqî ye biriya felsefeyê dixwazin ew arezû û daxwazê mirovan kêmtir bikin rihê mirovan terbiye bikin û bi vî awayî mirovan bigîjin bextewariyê eger tê bîra te Epikuros jî heman tişta digot dîsa di felsefeya Pisagor de jî ev tişt hebû yanî biriya felsefeyê digot em ê rihê mirovan bigîjinin xelasiyê dîsa Epikuros tedî digot daxwaz û areziyo mirova qet naqedin gava daxwaz nayên cî jî mirov xemgîn dibin ji ber vê yekê Epikuros digot û di felsefe stoa de jî ev heye taybetmendiyekê hevpar em dibînin qala jiyaneke sade dikin qala jiyaneke mütewazî dikin yanî dibêjin daxwazê xwe kêm bikin dev ji mal û milkê dünyayê berdin dev ji tiştên zêde berdin bi vî awayî nêzîkî xwezayê bibin û jiyaneke xwezayî bijîn û bextewar bibin باشه خوش dibêje divê pêvajoyê de karê felsefeyê çi ye Murat yani biriya felsefeyê meriv çawa dikare daxwaziyên xwe kêm bike û jiyaneke sade xwezayî ava bike felsefe roleke çawa digre ser milê xwe li gor felsefeyê yani li gor felsefeya stoayê armanca herî mezin û girîng jiyana li gor xwezayê ye yani qala jiyaneke çawa bêjin bi xwezayê re li hevhatî dikin dibêjin xwezayê li gor jiyana xwe neguherînin li gor daxwazên xwe xwezayê xera nekin zirarî nedin xwezayê dibê li gor xwezayê jiyana xwe biguherînin û jiyaneke li gor xwezayê ava bikin ji bo viya jî yani ji bo tu jiyana xwe li gor xwezayê ava bikî divê tu xwezayê başnas bikî karê felsefeyê jî li vir derdikeve pêşberî me karê felsefeyê nasîna xwezayê ye meriv biriya felsefeyê xwezayê nas dike û bi vî awayî dikare jiyaneke li gor xwezayê ava bike û bextewar be sezgîn yanî ez li vir saet geştere qala formula bextewariyê dikim dibêjim bi awa bike tu yê bextewar bî ne spasiyeke ne tiştekî ez baş guhdar dikim Murat formûle dinivîsim ez ê biceribînim eger kêrî min hat ez ê spas bikim lê bigiştî ji xwe em spasiyat tim dikim sabî maliya var mêze li vir dibê ji bo bextewariyê dev ji mal û milkê xwe berdin dev ji tiştên zêde berdin yani eger tu bixwazî dev ji telefona xwe ereba xwe kompûtera xwe berdî yani ji bo bextewariyê te dikarim alî te bikim fedakarî bikim em hevalê hevin yani telefona te bû ne sezgîn çend gigabayt idare dike Murat yani sabe eger tu qirar bidî ji alî felsefe stoyê xeberê bide em çi tiştê te zêde ye ez dikarim bigirim yani ji bo bextewariya te yani em hevalê hevin malata va yani divê demê de hevalên wek te fedakar nemane wala te qala naskirina xwezayê dikir belê li gor felsefeya stoayê biriya felsefeyê tedî meriv xwezayê nas dike îja di felsefeya wan de jî sezgîn em bandora vê nêrînê dibînin mesela Zenon bi vî armancê mijarên felsefeyê da beş dike yani dibê eger biriya felsefeyê em ê xwezayê nas bikin divê mijarê felsefeyê jî li gor vê tiştê bin mijarê felsefeyê li gor Zenon fîzik mantık û ahlaq e tu dikarî hinek van mijaran vekî firehtir bikin Murat naveroka van mijaran çi ye çima bi taybetî van sê mijaran bijartiye tedî me got mirov biriya felsefeya xwezayê nas dike vê hevokê min çi qat pir goya nizanim li gor Zenon ev her sê mijar bo nasîna xwezayê û bo tevgerê mirova ferzin biriya fîzîkê mirov taybetmendiyên xwezayê nas dike bingeha xwezayê fehm dike bi mantiqê tiştê şaş û rast em jinav hev derdixin û bi ahlaqê jî em rihê xwe kontrol dikin yani daxwazê rihê xwe kêmtir dikin lê ev her sê mijar sezgîn bi sînorên xurt ji hev ve naqetîne erê dibê mijarên cuda ne lê di nav hev de ne têkilî û girêdayîneke xurt di nav wan de heye mînak filozofên stoayê gava li dibistana ders didin yani
dibêjin belê xwendekar divê li ser van her sê beşan perwerdehiyê bibînin û fêr bibin lê li dibistanê divê kîjan mijar pêşiyê bê kîjan dawiyê bê yanî li hevhatineke di nav wan de tune ye çimkî her sê mijar jî girêdayî hevin û pêşaniyeke sînoreke di nav wan de tune ye. Bi van nêrînan wekû dixwazin di nav xweza û mirovan de têkiliyeke nû ava bikin. Li gor nêrînên stûayê em dikarin bêjin mirov ji xwezayê dûr ketiye yanî ji ber ku dibînin mirov ji xwezayê dûr ketiye bextewar nabe. Loma dixwazin dîsa berê mirovan bidin xwezayê yan? Rast sezgîn şîroveke baş e yanî nizam tu bi dizî qehwe felsefeyê guhdarî dikî çi dikî? Her carna guhê xwe didinê. Belê yanî wek te got nêrîna bingehîn ev e li vir ji bo mesele baş bê fehm-kirin divê em hinek di felsefeya stoayê de li ser însan çi dibêjin? Divê em diviya mêzekin li gor stoayê însan perçeyek xwezayê ye. Yani eğer xweza agir be mirov çirûskê nav agirê ye. Eğer xweza behr be mirov do pek nav behrê ye. Loma merev nikare însan û xwezayê ji hev cuda bibîne û ji hev cuda binirxîne. Yani xweza makrokozmos e û însan jî mikrokozmos e. Loma tim qala jiyaneke xwezayî dikin. Yani çimkî dibêjin însan perçeyek xwezayê ye û loma di xwezayê de di xwezayê însanan de jî jiyanek xwezayî heye. Gava insan ji xwezayê dûr bikevin, xwezayê xera bikin, bi xwezayê re şer bikin, nikarin bextewar bibin. Loma tim bi israr qala jiyaneke sade û hêsan dikin. Yani dibêjin dewlemendî, daxwaz û arezûyên zêde nel gor xwezaya mirovan e. Belê, yani bifikre tu perçeyê xwezayî, mala te xwezayê tu gava ji xwezayê dûr dikevî, weke ku tu ji mala xwe dûr dikevî. û ew meseleya daxwaz û arezûyan yani Epikuros jî viya digot dibêjin eger bi rêya felsefeyê tu ruhê kontrol nekî rihê mirovan tim tişta dixwaze tiştan arezû dike û ev daxwaz jî naqedin mirov ji bo van daxwazan bicî bîne berê xwe dide xwezayê yani ji bo dewlemendiyê çem û daristanan talan dike ji bo em bêjin kurkê xweş li xwe bike heywanan dikuje ji bo erdê xwe firehtir bike û bajo kolêyan bikartîne û tim jî zêdetir dixwaze loma jî bextewar nabe ji ber vê yekê felsefeya stoayê yani dibistana stoayê jiyaneke sade dixwaze dibêje ji bo daxwazê xwe xwezayê neguherîne xera neke daxwazên xwe li gor çawan bêjin divê bira nav daxwaz û daxwazên te û xwezayê de li hevhatineke hebe divê bira wek hev bin yani bi vîya wî dibê tu yê bextewar bibî. Murat qehwe me qediya em qehweyeke nû danegrin. Na sezgîn qehweyek bes e ji kerema xwe re qehwa zêde me ra bextewar nake mêze divê em qehwa xwe kêm bikin û qehwe zêde venexwin edibê me wê mezinên me dê û bavên me gava viya godarî bikin pir stoa pir bala wan bikişîne giş li serê me bin stoa Parîs te dîtin dibên qehwe zêde venexwin çay zêde venexwin Tim me ji tiştê zêde ew pir kêfa wan were ji viya te hew dî giş bûn stoa Parîs stoa jinû ve ekola stoya jinû ve zindî bû qehwa zêde ne baş e sezgîn em qehweyeke nû venexwin. Baş e Murat gotineke te ya dawî eger ser stoyê hebe kerem ke. Ya hingelek tişten em bêjin lê em bihêlin bernameyeke din ev bername ji bo felsefa stoayê em bira wek destpêkê be di bernameyeke din de em ê hinek bi kurahî bikevin nav felsefeyê. Baş em ji guhdarê xwe xatir bixwazin. Baş e em bixwazin. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de û ji xwezayê dûr nekevin. Belê guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin lê qehwe zêde venexwin xalê zenon pir diğeyde bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Bi xatirê we. قهوه و فلسفه